Ya em birayê hev in. Em bê bira ka were heqê te çi ye? Tu dawa çi dikî? Em lev rûnin, camêrekî dî Misliman dîsa birayê me kevê navbera me de me li hev bênê. Wextê ku em li hev hatin, êdî Amerîka rêya wê di nav me de çênabî. Ya em rê rêya Amerîka li xwe divekin. Em rêya Amerîka li xwe divekin. Hewalan yê Amerîka hemû di nav me de ne. NATO. Wê were li vê dirê sîlahê xwe bar bike sîlaha wê herê bi ser Mislimanan de birjênê. Çi îşê Amerîka li vê di nav me de heye? Heke dibe Misliman in. Dewletên Rojhilata Navîn hemû dibe neyarê Amerîka ne. Ê ya wekî ku neyarê Amerîka ne hewalan yê wê di nav we de çi dikin? Ê qanûnê Ewropayê nav we de çi dikin? Bavêjin. Wekî ku Amerîka neyar e. Bila teyara wê ne wê nav we de. Lîmanê wê, gemî û keştiyê wê eskeriyê ê herbê hemû di lîmanê dewletê Rojhilata Navîn û yê Ereba wan de ne. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne aheveykum vettekullaha leallekum turhamun. Bawermend ancak birayê hev in. Bawermend. Ehlê îmanê. Ew bawermend birayê hev in. Naxwe di navbera birayê xwe de sulhê bikin. Wettaqullah, teqwayîya Allah bikin leallekum turhemun de hêvî heye muheqeq ku rehm li we werê kirin. Yanî divê ku misliman sulhê di navbera hevdu de bikin. Di birayê misliman pev çûn ev mislimanê dîtir werin wa lev bênin. Wextê ku evey dîtir wa lev newênin ew jî gunehkar dibin. Misliman tenê birayê hev in. Ê ku ne misliman bê ne birayê me ye. Divê ku em wan nekine bira. Îmana te bi Allah heye ku divê min Quran şiyandiye kîtab kîtaba dawiyê? Belê, baweriya min pê heye. Baweriya te pê heye ku ew Allah divê min pêxemberê axir zeman Muhammed min şiyandiye? Baweriya te wê gotina wî heye? Belê. Baweriya te bi dînê Îslamê ku dîn li ba Xwedê dînê Îslamê heq e, baweriya te bi wê heye? Belê. Baweriya te bi roja qiyametê heye? Baweriya te bi hemû pêxembera heye? Belê. Baweriya te bi melaîketê Xweda hemû heye? Belê. Baweriya te pê heye ku şeytan neyarê Xweda ye û neyarê mislimanan ye? Baweriya te vê heye? Belê. Yanî kinê wê tişta ku Xwedê di vê Quranê de gotî tu qebûl dikî yan na? Belê. Tişta ku pêxember aleyhîsselatu weselam tu qebûl dikî yan na? Belê ez qebûl dikim. Naxwe tu bûyî bawermend. Tu ji ku dera serê dinyayê bê? Em birayê hev in. Em tu birayê me yî. Em bûne birayê hev. Êgo dînê Îslamê ji xwe re dîn qebûl neke. Muhammed pêxember qebûl neke. Quranê ji xwe re kîtab qebûl neke. Quran ji va re dibêje çi? Dibê ev ne misliman in. Ev ne bawermend in. Ev kafirê bi min in. Kafir maneyê ku qebûl nakî. Red dikî. Yekî ku vê kîtabê dîn qebûl neke ew ne birayê me ye. Çênabê got bê bira. Lê belê mana wê ne ev e ku êdî ne birayê te bê here zulmê lê bika. Mana wê ne ev e. Yanî yekî ku ne birayê te bê dîte herê zulmê lê bikê. Ya di dîn de em ne birayê hev in. Yekî Yehûdî bê, yekî Xiristiyan bê, fillah bê, yekî mecûsî bê, yekî komunîst bê, yekî ateîst bê, yekî hîndûîzm bê, yekî konfîçîîzm bê, yekî laîqliq bê, yekî demokrat bê. Yanî ê ku xwe bi îslamê negirê, îslamê dîn qebûl nake. Mesela em dibê ma tu îslamê dîn qebûl dikê dibê na. Mesela dibê ez qebûl nakim. Mana ez qebûl nakim bi erebî tê gotin çi yanî kafir. Kafir mana qebûl nakim. Red dikim. Ya tu Quranê red dikî yan tu red nakî? Belê ez Quranê red dikim. Tu Quranê kelamê Rebbil Alemîn tu qebûl dikî dibê na ez qebûl nakim. Min ew bi devê xwe dibê ez qebûl nakim. Yanî bi erebî yanî ez kafir im. Kafir mana ez qebûl nakim. Kafir ne mane yanî weke ku dibê ker, weke ku dibê beras, tu xebereke wilo pîs jê re bêjî. Na. Kafir mane yanî tiştekî qebûl nakî. Tiştekî red dikî. Ê kesê ku vê Quranê bê ez red dikim, ez qebûl nakim, eva bû çi? Mana wê yanî bi erebî tê gotin kafir. Yanî red, qebûl nakim, red dikim, înkar dikim. Înkarkirin jî bi erebî ya, qebûl ew jî bi erebî ya, red ew jî bi erebî ya. Lê êdî kafir Wilo bêhtir meşhûr e, ez red dikim, ez înkar dikim, ez qebûl nakim. Yanî ez kafirê bi Quranê me, yanî ez vê Quranê kîtab qebûl nakim, ez Îslamê dîn qebûl nakim, ez Muhammed pêxember qebûl nakim. Aha. Evana nabine bira ji me re. Lê belê êdî ne birayê me ne. Îdî ne ku here zulmê li wa bike. Îslam qebûl nake zulmê. Îslam zulmê heram dike. Îslam nabêje zulmê li mislimana neke lê zulmê here li wayê xeyrî misliman bike. Îslamê wilo negotiye. Di nav me de, di nav misilmana de filih jî wê hebin, êzidî jî wê hebin, mecûsî jî wê hebin, yehûdî jî wê hebin yanî wê hebin. Heta ku di dîn de bi me re şer nekin em bi wan re şer nakin. Piştî ku bi dîn de bi me re şer nekin em jî bi wan re şer nakin. Lê wextê ku şerê me kirin em jî em ê şerê wan kin. Halê hazir êdî dewleta îslamê ji xwe nîne yanî. Halê hazir dewletê îslamê nînin. Ji xwe êdî ti misliman nikare bê wela naxwe êdî em ê vanê ne misliman in em ê herin şer bikin herbê bikin çê nabê. Bi kêr nayê yanî tu nikarî zulmê û teadayiyê lê bikî. Tu herê malê yekî fileh jî bê, yekî yehûdî jî bê, yekî mecûsî jî bê tu malê wî tu jê bidizê û tu bixwê û tu wî derxê ji gundê wî ji xaniyê wî ji welatê wî heram e guneh e yanî.